Dubare dema we xweş be guhdar û bînerên Bûyer FM wek ku hûn dizanin her roja çarşemê em rohniyê davêjin li ser çîrokek ji çîrokên serkeftinên ciwan û keçên me yên Kurd yên li dervî welêt îro jî me behsa Kurdekî serkeftî li Nêrwijê endezyarê Kurd Kerîm Mihemed Şilal yê ji Rojavayê Kurdistanê li Zanîngeha Oslo di xwendina bilind ya beşê pêşxistina programên zeka îstînaî yan jî Artificial Intelligence wek bi latînî jî re tê gotin pileya sed ji sedî bi dest xistiye her wiha jî lêkolîna wî wekî yek Ji baştirîn lêkolînên li ser asta Nêrwijê hatiye bijartin bo sala 2025 an, niha jî Kerîm bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe ta em behsa çîroka wî bikin dema te xweş be. Roj baş ji te re mamosta Şevîn. Roj baş kadrê kanala Boyê re. Roj baş ji bo te. Roj baş ji Dêrka Hemko re, ji Qamişlo Evîn, ji Efrînê, Kobanê, Dirbespiyê, Serê Kaniyê, ji Amûdê re roj baş xelkê me yê Rojava yek bi yek. Belê Bi rastî ez gelekî bi rastî ez gelekî kêfxweş im ez îro mehvanê bernameya we me. Ez jî gelekî kêfxweş im ku Kurdekî me li wî welatî ev serkeftina pir baş bi dest xistî û diyar ti gelekî bêriya Rojavayê Kurdistanê kiriye. Kerîm niha destpêkê em bibêjin pîroz bi vê serkeftina te yî baş ya ku te bi dest xistiye. Spas ji bo te. Spas. Gelek spas. Berî em behsa vê lêkolînê bikin her wiha jî ev ev asta baş ku te bi dest xistî bela xelk hinekî jî bêhtir te nas bikin. Kerîm Şilal ji ku derê yê, kî yê? Dikarib bi kurdî xwe bide naskirin wê pir baş. Destpêkê de navê min Kerîm Şelal e. Ez kurê Hecî Mihemedê Şelal im ji Dêrika Hemko me. Aslê min ji gundê Girikê ye. Ew dibêjinê Til Umera. Bi rastî ez malbateke gelek mezin im. Malbateke navûdeng e Dêrikê de dibajinê bêjinê mala Şelal. Ez niha li Norwêj kar dikim ke muhendis ew mutewir dibêjinê developer. Şirketa Future Home de. Îxtîsasê min AI ye. Artificial Intelligence ew bermeca robotan dişixulin. Pir baş. Bermeca ew programming dihêlê robot halê xwe bişixul Belê. Bielmê û bersivê bidê û arîkar bê ji Mirovan re. Pir baş e. Kerîm bo xelk nas bikin ji kengî te tu çûyî wî welatî? Gelo ji bo xwendinê bû yan jî yê tu koçber bû Nêrwijê? Bi rastî ez 2015 çûm Norwêjê. Bi rastî bala min dibê ez xwendina xwe bikim lînim berdewam bikim. Belê. Min ya erê. Baş e. Berî belê berî te her Nêrwijê te li welêt xwendibû ti beş Kerîm? Bi rastî piçûkadiya min de ez dêrekê mezin bûme. Min xwendiye dibistana Memûn û dibistana Yûsif El Admê û ke edadî wisa newê bi rastî ez pêşengehana dibistana xwe bûm. Belê. Piştî wê min pênc sal xwendin hendesa IT, Information Technology, min Baş e. zanîngeha zanîngeha Tişrîn xilas kiriye. Ez dibêjim navê wê Latiqî ye niha. Belê. Teban bi elematnê herî bilind. Piştî wê min salek macister xwend û piştî wê ez çûm Neroj min nekarî ez xilas bikim ji bo şerê Sûrî. Baş e. Wek min heşt hat dêmek ji ber te yên serkeftî bû li wê zanîngeha ku li welêt ya Tişrîn. Bi rastî ya ya camiat ya bi zanîngeha Tişrîn ez ez ji wê dij ewa la bim. Belê. Lê bes min dixwast ez ez Brîtanya bikemilînim xwendina xwe. Belê. Û tawî em em wek muhacir ke lacê em derketine Norwêj fe ez li wir min wir kemiland. Pir baş e. Ji min em. Belê belê Norwêj ji xwe ji wan welatên pir naskirî ku di mesela guhdana di vî warê ku te lê xwendî û tu jê hez dike ji ber naskirî bi şêweyên fêrdanê bi pêşxistina meselên zeka îstînaî niha belê tê tişkî bêje kerem bike kerem bike. Bi rastî kerem ke kerem ke. Baş e. Ez hatime Norwêj 2015 de ev deh sal im li vir. Bi rastî ez destpêkê de ez fêrê zimanê Norwêjî bûm. Şeş meha de min xilas kir. Zanîngeha NTNU min herî karakterê herî bilind bir B2 CN. NTNU University li bajarê Trondheim. Piştî wê ez ketime şeş meha de praktîs ew jine praksîs mumareset el-mihne. Ew piştî wir şerîkatên herî mezin me re ştexilîn wek şerîka têriya şirketa Komînîkasyona îtîsalat e herî mezin min tê de kar kir. Ew piştî ez hatime Learning Moment ew jî şirketeke herî mezin e. Platformê education çê dikin wek ew menesatê talîmê elektronik dibêjin bi erebî. Û ez niha ez mesûlekî mutewir im şirîka Future Home de. Ew şirîket tu dikarî riya tetbîqa mobaylê tu dikarî kontrolê Ecihîzê telefona ecihîzê dikarî tetbîqîya tehekumê tu bi malê bikî mesela tu derya vekî bigirî tu şebaka bigirî vekî tu tetfîa merkezî bişuxilînî bitafînî tu dikarî tehwiyê çêkî tu dikarî kamîratê muraqebê deynî tu dikarî meselen her tiştî bi dengê xwe tu dikarî tehekum bikî yanî meselen tê biştavî telefona xwe re ye halê xwe vebê warê girtin. Karanîna zeka îstînaî bi xwe Artificial Intelligence belê mamoste Kerîm niha ji xwe hinek axaftina te jî û karên te hinekî diyar kirin bê xwendina we bi xwe di ser çi yê û babetên wê çi yê cûreyên wê çi yê niha wekî xwendina te pêşxistina programên zeka îstînaî çi cûreyên wê henin ya vê xwendinê piştî ku tu Li Zanîngeha Oslo xwend çend sal bûn, zehmet bûn yan na ji ber te li welêt jî xwendibû ev beş? Bi rastî ji min re ne zehmet bû. Min îngilîziyam piçekî baş e, ez îngilîziyam xurt e. Ez gelekî şixulî me, li Sûrî gelek şixulî me, ez li Libnanê şixulî me, ez ez bi mubermij şixulî me, programmîrîng şixulî me. Wextê ez hatime li vir teban li GitHub he ino Wek platformekî he şirîket dixwazanin ino te çi project çêkirine fe îhtîmam bin înteresat bin û te çi ka te çi şixulî fe ji eqdê şixul ji te re dişîn. Baş e. Fe mecalê AI de Artificial Intelligence mecalekî nû e nû ketiye dinyayê de. Xwe nas dikin wek wek ChatGPT wek DeepSeek ev esasê wê AI ye. Gelek tetbîqatê application hene ino Tu dikarî mesela sûreta çêkî, tu dikarî vîdyoa çêkî bes ino tişta hindik serê te tu bêjî dikarî ji te re çêkî. Fa yanî Belê. Niha Kerîm ji bo em nas bikin lêkolîna te ya û lêkolîna te bi xwe ya ku hatî bijandin wekî baştirîn lêkolîn di nav Ji baştirîn lêkolîn li ser asta Nêrwijê bo vê salê mijara wê çi ye, encamên wê behsa çi dikire, çi dikir, kerem bike. Bi rastî min tetbîqek çêkir, aplîkasyonek çêkiriye. Ew aplîkasyon dikarê tu dikarî pê re biştexilî. Ew ê bersiva te bide. Yê bikarê û teelimê halê xwe teelimî. Te bersivek jê kir. Te te bersiveka dî bi rengekî dî gotî dîsa bersiva te bide. Û yê te sualê xwe jê kir ê cewaba te bide ê bi terîqeke zekî bêje te û her siratir û ji halê xwe diellimê. Ev meş ev projektê min gelekî bî nav û deng lê eno dikarê diyalekt fêm bike. Yanî gelek diyalekt lehca tene li roj de. Tu çi bajarê bînî pê re dikarê biştexilê dikarê bersiva te bide û cewaba te bide bi terîqeke zekî. Bi rastî eno Daha ke cara ew tu sualê bikî mumkîn e deh saniye bixwe bes piştî carek din tu sual kî ê pênc saniye bixwe lê nû already hatiye sual hatiye kerrandin fe fehm kiriye nû te nas kir. Belê ev cudabûna wê ji mijarên din û lêkolînên din di vê meselê de. Bilezbûna bersivê û danûstendina bi tetbîqê re. Temamen û diyalekt ev ya herî muhim e. Tu zarokekî piçûk bînî, tu xitiyar bînî, tu ji xeribî Nerwêj, ji şimal, tu kîjan bajarê bînî yê ji tetbîqê fehm bikî. Li Nerwêj piçekî zehmet e, belkî tu kes nizanî. Gelek diyalekt lehcat hene. Neqeba hev de hinek ji hevdû fehm nakin gelek cara. Ji te hevdû fehm nakin. Fe Te çawa vê Te çawa vê ramanê dît, te çawa bi vê ramanê ramiya ku ez ê vê meselê îdafe bikim di vê tetbîqê de û cudabûnekê çêkim di mesela zeka îstînaî? Te çawa dît girîng e? Bi rastî bi rastî bi rêya profesorê min li camiayê û bi rêya şirketa ez tê de dişixulim. Şirketa Futurum her şirketeke herî mezin e li Nerwij û Ewropa de û profesorê min jî ji Brîtanya û Amerîka xerîcî Brîtanya û Amerîka fa bi rêya wî dişixulim fa em hev re şixulîn nû rê da pîşan bi xuya kirin û em şixulîn ev teqrîben du sal ez wî applicationê dişixulîm. Ta encamên baş te dît. Gelekî wextê taban xibra heye bira xibra min gelekî heye ez gelekî ser xwe şixulî me fa ev gelekî no îhtîmal bê no hate cem min no berê xwe da min. Baş e niha Kerîm dibe ku hinekî jî bixwazin nas bikin ew ew xalên ku alîkariya te kir ku tu bigihê vê mistewê ji bilî mesela xwendinê. Daxwaza te di pêşxistina vî warî di alîkariya derdor û ew profesorên derdora te, rewşa xwendinê li wî welatî alîkar ji bo pêşxistina mirovan, nexasim kesên ku ji dervî welêt hatine wî welatî û hewl didin pêş bixin, bêhtir çi alîkariya te kir ku tu bigihê vê encamê? Bi rastî gelekî alîkariya min kirin, rê ji min re vekirin, gelekî rê naşî min hûr dikin, gelek tişt laşin û dixwazin ino tu pêş bikevî bi rastî. Ez gelekî li vir xwe ser xwe şixulîm, ez gelekî mecala te de şixulî, kursat min birin wek bermece luxewê li esabiyê, machine learning ez bir. Deep learning ev gelek korsat ez ketime tê de û da xuyakirin ji min re no ev heye ev heye riya seh ev e riya rast ev e. Baş e. Û taban bi riya şirîkatî bi riya şirîkatî herî mezin wek şirîka Microsoft wek şirîka Amazon Oracle şirîkatî herî mezin e li vir taban li Ewropa û Amerîka de em bi riya wan no me korsat vekirin. Pir baş e. Niha ev serkeftina hêja diyarî kê dike Kerîm? Bi rastî ev gelekî ji dike ez dike. Raman jî Belê. Ew ya bi rastî ez yanî ez ez yek ew jî Rojava dikim welatê me bi rastî. Pir baş. Û em bin xizmeta welatê xwe de ne û ekîd em ê rojekî bi roja me vegerin û em ê divegerin jî nêzîk û ne dûr e. Belê. Bi rastî gelek mihawelatê em hebîn ez Înformasyonê, malûmatê li vir ez bikişînime Kurdistanê. Bes bi rastî gelek pere jêr dibin û biha ye. Bi rastî gelekî eva diyan te nas kir. Neroj gelekî gelekî vir biha ye. Dewleteke gelekî biha ye. Belê belê. Baş. Ya dişiwa bi rastî bavê min û ciya min gelekî ez fedla wa ser xweşbûn nakim. Belê. Erê wala yanî dinya xwe hemî ji me re yanî ji min re derbas kirin te nas kir. Û em nizanim yanî gelekî xweş bû bi rastî. Em jî gelekî kêfxweş bûn rastî Kerîm ku ciwanê me û qasî zîr in û jîr in li wî welatî û pêşxistin di warên pir zehmet û hestiyar nexasim behsa ev warê han dikin niha ji bo ciwanên ku Ji heman warî hez dikin, ji heman xwendina ku te xwend û pêşxistin te tê çêkir hez dikin. Şîreta te ji bo wan çi ye berî ku derbasî vî warî bibin? Bi rastî sê tiştê min hene min dixwest ez bêjim. Ya ewil bi rastî dilê min têşê û ez gelekî aciz dibim wextê ez dibînim xortê me yê piçûk tên tine welatê xerîbiyê tên diçin karê restorana dikin yan diçin helaqtiyê. Bi rastî gelekî ez pê têşim. Yanî şixulekî baş e, karekî baş e lê bes tu tiştekî nika bidî welatê xwe, tu nika tiştekî bidî ji xeyrê xwe te nas kir. Min gelekî pê têşê bi rastî. Û ya di dua ez yanî yanî bi rastî ev fedla ez tê de fedla bavê min û ciya min e. Ez ez daxwazim ez memnûnê wan me û gelekî spasiya Spasiya wa dikim û vê xurbetê de pê pîreka min jî Selwa Murad ew jî gelekî ber min de rabû, ew jî macistêr seydela xilas kir bi elametnê herî bilind, Fadil Ekîd ji wê re ye jî û û ez gelekî gelekî spas ji bo we û silav û rêz ji ber vê muqabelê û. Baş e. Niha pirsa berî dawî. Projeyên te dema bê çi henin? Tu di hewl didî tişkî din bike, lêkolînek din bike yan niha te vê lêkolînê çêkir, hinekî demekî tê birawiste? Çi projeyên te henin? Bi rastî gelek projekt hene. Ez bi rêya şirketê de niha dişolim. Hinek învîtasyon dibêjine û ji min re dawe hatine ji camiayê ew Camia Oslo. Ji ber rîsala diktora profesorê min dixwazin ez bime bahis yan researcher camiayê de. Fa gelek rê hene pîşa min û fa nîzîk inşallah min ka mezin wê çav bikim. Yanî yan rîsala diktora yan research yan yan mumkin ez vê mecalê xwe bi xwe de ez şirketê de bitewrînim. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje Kerîm kerem bike. Bi rastî em bin xizmeta welatê xwe de ne. Belê. Û silav û rêz ji min ji bavê min û ji ciya min re û ji we hemiya re û bimînin xweşiyê de. Gelek spas ji bo te û her dem tu serkeftî bî û yê yekem bi Kerîm em jî bi te serbilind in. Silav ji bo malbatê jî Kerîm Mihemed Dişlal tu bi me re bo biriya telîfonê pîroz be û her dem hûn serkeftî bin.